Slav urez tamaşavanın heja, jingeha meya iro, navçeya mezgira Dersim'e. Gunde Dirban, herema çiğe save mezra komkare. Em iro biboneya danasina gulu guldanken ve hereme her vaha giha u gihaneken herema mezgire em bername ki ciğereng jibo ve çekin. Em baver dikin bername ve keri ve jibe ka kerem kin em dest pê bikin. Ha ciye ezleme em karin jve dere ra bej jingeha kerengan lve dere gelek kerengane ve dere jiber ku natye çandın ciye ku ne çandını betir kerengli derte li ciyen rasta bi taybet rastayı wisa di çiyanda bikasi em bejin belki de 15 dönüm liver bigişti hemu biye kereng her dere kereng derhatine eca kereng taybetmendiye ki ve heye dema ku em bejin nuzil de pişti ku hinki rane ve çed be bikasi em bejin bikasi şekli masiye ki pelsor insan da çi bi kaduman derdixin piştratinin em bejin ev striye jorevi je dibirin ranevi ev dikin dinava aveda dikelinin piştraji heykel edixin dikin navrun sor dikin veki rebaza ku merv masi çevke bu rebaza çedki temeki gelek xoş kereng em kar beş dinav xwazaya da dinav pincaran da pincar heri baş ji goriz şunda kerenge tabi li vê derê goriz jî gelek derte em etkeliye pêş tenkî balê bikişin ser mijara gorizê jî êca kereng gaveke tê derxistin bi qedûman pişt re dîsa xwe nû dike mesela bidînin li vir topik hê negirtiye çima ev ji ber ku insanan derxistine pişt re dîsa jî xwe nû kiriye ji ber ku insan gava derdixir ranê wî ji kokê de dernaxin yani qasî ku dîsa jî ew zîl bide dibinî da dimîne çünkü kereng hiç koka ve kur da ye hegena xwe nû nake sala şunda jî ew nûjen nabe çünkü xweza tiştekî wisa divê meriv li hemberî xwezayê bi hürmet be yani tiştek ku bixwaze ji xwezayê bigire hesabê dema paşê jî bike yani hesabê xwezayê jî bike çünkü gava meriv bi qaydê nêzê xwezayê nebe em bêjin hesabê sibê tinakî sibê ew tiştek ku dixwî te êdî nexwî ji xwezayê ji bo wî jî divê bi hürmet me meriv hember xwezayê ev topika serê kerengê jî bistiriye yani weke derzîlok meriv nikare wisa destê xwe bide di navayê de jî tovê kerengê heye wekî dendka em bêjin kundiran di navê de heye ew tovê wê jî piştî ku em bêjin havînan germ zêde lê dixe ew hişk dibe diweşîne sala şûnda dîsa jî herêma ku ciyê kerengan e lûr dîsa jî kereng li ser ew tovê xwe toxumê xwe nû dike nûjen dike wekî me got ev herêma ku em niha lêne nav vê eraziyê bi giştî hema kerengê ji ber ku vê derê
هنکی چیایی بلند جی آستا آوی گلک بلند جی لور بهتر کرنگاتنه و ام بیشن انسان جی زیده یعنی با آوایی که ام بیشن وسعید ناگیوان درانه به پیاتی جی هاتنا و دریج گلک زحمتش بوی انسان زیده ناتنه لی قسمه که کسی کوج نزیکن هاتن لور لورجی دیسا هن گلین تایبت هنه اوانا جوان را سترگول دبیجن جبر کو دشبه ستر که سترگول جوان را تگوتن اف جی لوی کامرگه آنگو به دوکا مزگریان گامر گرک گیانک لور هنه جبر وی جرا وسط جی کی شله که اجا اف گلا زرا کولور خویات که تدی دناف خوازای دا کلیل کن زر هنه یعنی ام بیجن چند دبیجن فامیلیا بیبونیان یا پاپاتیا گیلر دبیجن یا اجا کلیل کن زر جی زرگولان جی وک فامیلیا اون یک جی گلبهاره ev bi Tirkî jê re dijî duyûn çiçeği. Gulbihar di nava xwezaya Kurdistanê da em karin bêjin li her derê dertê, li her derê dertê, li ciyê şilek dertê, li çiyayê herî bilind dertê, di mêrgan da dertê, em bêjin di ciyê bejahî dertê. Ji ber wî jî gulbihar kulîlkeke taybet e. Ev dîsa di heman demê da gulbihar ewa wê jî, ew kulîlka wê jî tê hişkirin, piştre jî demsalê zivistanê wekî gelek rûvekê navxwezayê tê hişkirin û çaya wê tê vexwarin. Tabî taybetmendiyên navxwezayê yên gulan taybet ji bo gelek nexweşiyan jî dibin şîfa li gor tercübeyên însanan berê însan dema ku em bêjin doktor û hekîm însan xwe bi xwe doktor û hekîmtiya xwe kirine ji hev û dûra çareseriyan dîtine ji bo nexweşiyan. Lewra jî mesela van rûwekên yanî van gul guldankên bi vî rengî kirine wekî çay bikar anîne û laşên wan xwe nû kiriye yan jî xwe laşên wan ji vîrusan ji nexweşiyan parastiye. Ev jî kulîlka gulbihar yek ji wan e. Taybet li Kurdistanê li herêma Colemêrgê çiyayê Sümbül heye li wê derê wekî stran jî li ser tên gotin. Sümbül jî ev e temaşevanên hêja û dibînin. Li Dêrsimê jî Sümbül hene. Ev jî kêrî çitê wekî mayayê dondurma ew dondurmeyê ku tê çêkirin mayayê wî ji vîya derdixin. Em bêjin tên digerin çiyanda ew serê wî weke pîvazê ye. Koka wî pir pir dikûr da ye. Yani em karin bêjin nîv metre belkî dikûr da ye. Serî derdixin weke pîvazê. Ew ê ewilî ew jî di nava avê da dikelin piştre jî heşk dikin. Dikine maya. Wekî me got Sümbül jî li ber heye û her wiha ev jî saleb e. Ez neşaşim bi Tirkî jî saleb jê re tê gotin. Çaya salebê jî ev jî saleb dîsa jî ev heman malbatê dayet, famîleyê dayet. Yani em çaw me behsa Sümbülê kir saleb jî heman cûre ye. Lê enkî ewa wî cuda ye, topka serê wî cuda ye. Wekî dûva roviyê me dikare pênaseb ket. Bername berê de jî me behsa dûva roviyê kiribûn. Ev jî evê ye. Rastî li Dêrsimê gelek tişt hene me re behs bike. Lê em jî li gor derfetê xwe behs dike. Ev jî tedî evê heye. Çaya zivistanê heye yan em bêjin jê re dibêjin
çaya çeman nizanım cuda cuda çay hene ev jî yek jwan çayê ku wekî dibêje çaya grav ada çayî dibêjin ev cûreyekî ji wê çayê ye li vir dîsa ew jî li Kurdistanê heye li Dêrsimê li van derena gelek e ev jî tê hişkirin û dibe çayî wekî me got ya çaya gravan li vir jî me wekî got ya ev der ji ber ku kamirgeh he li vir qiram gelek heye mesela vana ve qiram e ev qiram jî pir ew ye yani pir zexme nayê kaşkirin her çi qasa bifikir bi qasî ben be jî lê ev dîsa zî zexme nayê qetandin çit kiviye ev ya însan em bêjî wekî selekan jî çêkin wisa bikar tîne tiştên ku taybet wekî em bêjî taca seran jî zarok çêtkin dîsa li vir wekî min got mesela ev jî me behsa gorzê kir kêliye pêş de em yekî bêtir jî balê bikişîn ser li vir gula wê jî heye di nav xwezaya Dêrsimê da hin cûreyên stiriyan jî hene me çema behsa kerengê kir ku bi stirî be strîbeloqê bigir ji kerbeşê bigir strîzerkê bigir gelek stirî hene ji xwe di nav xwezayê da riwek ango gîhanekên ku herî zêde pirin bi istirîne ev jî çi ye nîşaneya ku xweza xwe li hemberî zindiyan diparêze çünkü gava bi stirî be dilaşê zindiyan da diçe mesela bifikirin hever ango dara çameya xwezayî bi stirîye her çûk nikare biçe ser dayne hêlîn serçêke tenê çûkekî serçêtke reşşêlel serçêtke ji ber ku reşşêle laşê wê parastiye ji hemberî stiriyê wekî derzîlokan têda naçe ev jî wekî got di nav xwezayê da riwekê herî zêde bi stirîne ew jî nîşaneyek ku xweza xwe ji zindiyan û ji ganiyan biparêze. Dîsa li vir jî gulekê taybet heye ev jî simbêlok e ji famîleya binefşan e hûn dizanin binefş jî di nav xwezayê da gelekin rengê binefş ji bo wê jî kulîlkeke taybet e ev jî wekî xweza parêz wekî em bêjin ekîbekî ji xwezayê em hes dikin ev jî em gelek ji vê kulîlkê jî hes dikin simbêlok pir ew ye pir hesas e ev gul jî me re wisa ema piçekî jî temasê wê bike ew ê dibe diçilmise ji bo wê jî narîn e çema em dibêjin binefşa narîn ev jî wekî famîleya binefşê ev jî wekî narîn e simbêlok e navê wê em tabî dixwazin tenê behsa taybetmendiya wan nekin ji bo me ya giringî çi ye em giringiyê didin ev çandê jî navê van gul û guldankan jî çîkû vana di nav xwezaya me danin em ra bi navê vana bi îngilîzî yan bi farzî yan bi erebî yan bi tirkî pênase bikin ji bo me jî şerme lewra jî em wekî erk ji xwe re dibînin em van tiştana di çarçoveya pêşerojê da jî em dinirxînin em behs dikin tabî dibe ku li gor hin herêman navên cuda jî li vana bên kire li van gul û guldankan lê em jî bi qasî zanebûna xwe em pênase dikin wekî min got navê vîya jî simbêlok e bila ev jî wekî nîşane di arşîva me da û di jîngehê da bimîne.
وسان لبال هاوردورا من پونگ هەیە ئەنگۆ هەنێکێ پوندک جی دەبێژن پوندک جی ئەم کارە بێژن بەلکی دناو خوازایە دا گیهایەک و هەری زێدە ji قەلب را جگەرێ را باشە پونگێ bi xavî jî tê xwarin yanî meriv bişone tabii li vir em bêje ciyekî ku qirêjî li ser hebe tune li vir hawurdorê ciyekî ku wisa em bêjin ocağa mermerê û kevran filan bêvan hebe toz bê ser ronîke rewşekî wisa li vir evên paqij e meriv dikare bixwe jî xwe li vir av jî heye bifikir yani ciyekî bi vî rengî lê hawurdor şilek e av jî heye wekî min got ev jî pûng e pûndik ango ev jî dîsa jî meriv divê demsalê de diçine wisan meriv ji kokê de dernaxe yani em bêjin ji nîvê wî de dibirî wisan evê ku teze be û meriv pişt reviya gaj dike wisan em bêje girê dide û davje bin qatî dalixîne wisan bere bere hemdê xwe gava hişk dibe êca meriv hûr dike em bêjin tike yan qavanozekî yan em bêjin tike nava paçekî filan ve dişêre zivistana jî meriv ji xwe dike çay tabii meriv di her demsalê de ji dikare çay ve em balê zêde dikişîne servan bijaran belkî li gora we evê jî dibe lê rastî xweza bi qasî ku meriv gihanekê nav xwezayê zindî wan bixwe ev qasa jî dema ku hişk bikî bêtir feyda wan ji laşê însan re wekî çawa em bêjin fêkiyên ku têne hişk kirin yan zerzewatên ku tê hişk kirin zêde feyda wan ji laşê meriv re heye di heman demê de ji bo kulîlkên nav xwezayê yan jî giyahên nav xwezayê gava meriv hişk dike bike çay ew ji dîsa bêtir ji laşê meriv re feyda wê heye çawa ez dikarim tiştekî dijî wekî di ser heywanan da jî mesela em bêjî giyahê ku meriv diçine gava şîne teze ye rûnê wî ango em bêjin mastê wî hinkî bi avî dibe gava ku qert be havînê bê çinîn ew hişk be zivistanê meriv bide heywanê şîrê wan bêtir bi kalîte dibe em bêjin mastê wî jî wisan kalin tê yanî ji ber wî jî yanî tiştên hişkirî tim feyda wan li gor ê teze bêtir ji laşê meriv re heye jîngeh didome ev jî li herêma Dêrsimê kufkerek jera tê gotin li hin jiyan jî kivarik tê gotin û li hin jiyan jî kumik tê gotin ji ber ku wekî sîwanê weke şemsiyê ye lê ev jeriyê van jî yani mesela ez viya jêkim binêrin hinkî kadraja me jî nêzik were mesela ev jeriye yani a ku binê wê em bêjin rengê wisan qehweyî be reşik be ew jeriye divê însan vê ferqê bikin lê yên ku ne jerîn binê wan spîn e eger rastê me bên em dikarin wê mijarê jî bigire dest çünkü ev tiştekî girîng e însan pir jî jê hez dikin çi nav xwezayê digerin diçinin vana tînin çê jî dikin hem li ser agir tê kebab kirin û hem jî tê di nav rûn de jî tê çêkirin wekî min got yê jerî û yê ne jerî divê meriv ji hev dû derxir dîsa hinkê jerî henin di şûna vî rengî de binê wan soringîn e rengê wisan Tirkî qizil dibêjin soringîn e ev jî û wekî êreş wekî min got yanî ev jî wekî şemsiyê kumik jî em jê re dibêjin li Dêrsimê bi taybet herêma ku em bêjin zaza lê dijîn ji bo çêlekê dibêjin mange ango manga vana jî em bêjin çawa dibêjin manga lê cureyên dawaran jî hene yên navê ku li wan dike mesela dijin manga borê yani mangên ku xeytin belekin
جوان را دژ مانگا بوره اف جی جوره کی جوانن strana ki folklorika dersime heye dibêje dowmike doyê manga borê dow xesenin û ronî xivejen û strana ki wisa bi vî rengî jî heye hem ji bo em bêjin heywanê nav ew ê da heywanê ku tên kedî kirin xwedî kirin ji bo mangê xeyt jî dibêjin bor jî dibêjin ji bo belek jî dibêjin tabî vana li gor heywanan diguhere mesela ji bo kûçikên ku xeytok bin ji wan re dêjin kûçikê belek em bêje dewar be dibêje xeyt yan bizin be dîsa bûye rêbazê dibêje yan nava eniyan wan deq hebe dibêje çarê çaro yan em jî beşê li gor wî ew jî nav lêkirina însanan e tabii dema em besa van heywana mikir heywanê ku însan xwedî dikin li Dêrsimê bi taybet li herêma Mêzgirê gelek firinde jî hene mesela li vê herêmê bêtir çûkên zerik hene çûkên zerik hem nêrê wî hem mê bi taybet ê nêr ji ber ku em bêjin çawa di nav mêşan da mêşa mê em bêjin hingiv dike a nêr kêrî hingiv çêkirinê nayê di heman demê de ji bo firindeyan jî ev derbas dare yanî yê ku hêlînê çê dike yê ku hêkê dike yê ku çêleyan derdixe yan çêleyan mezî dike ew hemû ew ê ye ya mê ye lê êkewinêr jî diçe em bêjin tîteleka daran tîtelek yanî lûtkeya herî jorê darê şaxê herî bilind diçe tîtelekê li wir bang dide wekî em bêjin alimekî wekî seydayekî bang dide her wekî min dinyayê ava kiriye her wekî ji min mestir kestine lê dema ku em bêjin firindeyekî yan zindiyekî nêzê wî diçe te hewkedî ji ser darê firî hey çûye yanî çûka zerik taybetmendiyekî wê jî heye li vê herêmê çûka zerik gelek hene tabii em besa çûka zerik tit ser çûka zerik da gelek çûkên di jî hene yani me ji nîv kewan bigir jî kewan bigir firindeyên ku em bêjin li Kurdistanê gelek hene mesela li vê derê ciyê zinarî qijdok hene dîsal ciyê zinarî teyr hene cûreyên teyran em bêjin masî gir be em bêjin her wiha ji teyrê baz be qertel be van cûreyan jî li Dêrsimê hene dîsa di heman demê de em bêjin ji ber ku Dêrsim herêmekî avî ye qaqlîbaz gelek lê henin em bêjin sîmanok gelekin yên ku li ber çeman em bêjin ewan çê dikin dîsa di heman demê de qulîng rêgeha wan vê derê ye dîsa di heman demê de jîngeha reşçêleyan e dîsa di heman demê de em bêjin li vê derê gelek leglek hene ku meriv li nav gundê Dêrsimê gava digere ji ber ku nêzîkatiya Dêrsiman li hemberî ajalan li hemberî heywanan firindeyan bêtir hürmetî heye ew çûk yan got ew leglek bi awayekî hêsanî di nava gundan da li ser dîregan ew ê xwe çê dikin hêlînê xwe çê dikin em bêjin hêkê xwe derdixin çêlê xwe mezî dikin dîsa jî yek qarşî wan nabe eleqeyê wan nake wekî ajalên wekî mêşan yên pijûk wekî em bêjin tertûran mesela vana tertûrin bi vê teliyê girtine telik ango ji re tê gotin li Dêrsimê telî tê gotin telik jî hinciyan tê gotin êje vana hemû bi xebatekî hevpar yanî divê însan yan jî em karin bêjin civakên ku bindestin civakên ku li hemberî serdestan bixwazin hebûna xwe bidin qebûlkirin divê bi awayekî hevpar tev bigerin çawa em bêjin kirmorî bi hawayekî hevpar dixebitin di nav xebatekî wisan bêeman de ne tertûr jî di heman evê de ye di nav heman tevgerê de bi heman rêbazê dixebite yanî însan eger ji xwe re tertûr û em bêjin kirmoriyê mînak bigire bêguman ew ê li hemberî hemû zordestan serdestan
تێک نەچێ و بسەر بکەوێ ji bo wê jî nîşaneyekî ku ji bo her civakê civakên taybet bindest wekî nimûneyî me re dikare tertûr jî nîşan bide li vir jî tertûr gelek dîsa di nav xwezaya Dêrsimê de ji bilî van tiştên min got tedî cûreyên pirpirokan jî hene ku emrê pirpirokê çi ye yani bi qasî hefteyekî filan emrê pirpirokê lê helwestekî wê heye sebebekî wê jiyanê heye pirpirok jî li Dêrsimê gelek hene pirpirokê rengîn hene yani em bêjin ê deq spî deq sordeq gewr yanî pembeyî yani gelek cûreyên wan hene cûreyên wan tertûran jî êce mezin û pijûyên wan jî yani hinekenin dirêjin bi pûrtin hinekenin em bêjin pir picûgin pir mezinin lingên wan hene wisa wekî şaya maran Di dilan da evîn, di xewnan da xeyaleke. Bihara gelan, zivistana li çiyan. Li ser zimanan helbest, di qirikan da lorîneke bêdawiye. Agirê dilan e, ve namire Dêrsim. Ve namire çîrozka çavê Seyriza, Elîşêr, Besê, Bêrîtan, û zarîfeyan. Piştî berxwedanê ew axe ku ji 38 û vir de di şînê de ye. Ji koyê zel hetanî koyê dizgûn û ji koyê bûyer hetanî çilçaviyên mûnzir û bi sirên ku tên vegotin mîna çûkên xerîbiyê difire li ser ezmanê dilan. Xewnên welatê rojê ye bi qasî Firat asê. Wekî Dîcle bêdeng mîna Ararat bi tenê. Çîroka sed salan e çîroka sed salan e veşartiye Dêrsim. Veşartiye Dêrsim.